Ax yarê ax ez jî wek te me canê min. Yarê ax yarê ax yarê ax yarê ax ez jî wek te me canê min. Ez jî wek te me canê min. Sebra dilê min nemayê yar Hew ji destê min tiştek tê kar Evîna dil bê te perîşan Ev dilê min bê te perîşan Sebra dilê min nemayê yar Hew ji destê min tiştek tê kar Ev dilê min bê te perîşan Ev dilê min bê te perîşan. Yarê ax yarê ax yarê ax yarê ax ez jî wek te me canê min ez jî wek te me canê min. Sebra dilê min nemayê yar Hew ji destê min tiştek tê kar Ev dilê min bê te perîşan Ev dilê min bê te perîşan. Lawik wer dilê min bê derman Xew bi çavê min riya te ma Ev dilê min bê te perîşan Ev dilê min bê te perîşan. Yarê ax yarê ax yarê ax yarê ax ez jî wek te me canê min ez jî wek te me canê min. Belê em Koma Avesta ev hevalê me Xalo Metîn ez jî Ümîd Qoserî ev koma di sala 2009 deha de me ava kir bi sê kesa. Ez bûm û Xalo Metîn û hevalê Azadî gîtarîstê me yî komê. Wexta di avakirina vê komê de tiştin em bêjin di mejiyê me de, di dilê me de hebû. Me xwest ewila wê bi stranê gelêrî em meşiyan, bi dû de jî Uca me stran afirand, peyvê wê, gotinê wê, muzîkê wê û me dest bi vî karî kir, dest bi vê hunerê kir. Di zaroktiya me de muzîk, bêjin emrê min pênc şeş sal wan destpêka dibistanê kêfa min ji muzîkar hat. Li mala me jî ew dengbêjî hebû. Ez dengbêjî anî tiştê ewil tê bîra min ev e stranê dengbêjî lorikê ku dayika digo. Û berê jî li mehela li sikaka dawet çêdibûn. Hunermendê daweta dihatin stran digotin. Wilo em ez diçûm ber cîhazê wan min li mikrofona dinerî min bala min wêya digirt yanî hebû ew ew dilbijandin û jê pêv jî piştî ku wilo ji min re bû hezkirin tiştê tê bîra min em diçûn wilo li dervî bajêr nav erda ew sêlik hene te dî em jê re ana dibên tenekê rûn Qapaxê wê jê dikirin û ji ewana min datanî erdê teneke û min bi darika me ji xwe re me lê dixist. Yanî destpêka muzîkê di jiyana min de ev bû. Carna jê. Bi wan teneka bi saeta me lê dixist, bi saeta min stran digot, min ji xwe tenê jî digot, ez tenê bûm jî wek kêfa min dihat yanî wexta ku min digot ez şad dibûm, ew enerjiya xwe min diavêt. Di zaroktiya min de ew hebû lê tiştê me winda kir jî hebû, çi bû? Di wê demê de xweska me perwerde bistenda wê hîn wê hîn baştir ba. Hinek urf û adet hene bên tiştê olî ewlî got vêya muzîk ne baş e û şixulê min tirba ye û şixulê niza çi ye. Ew nêzîkî deh pazdeh sala di jiyana me de windabûn çêbû. Lê dîsa jî me dev jê berneda. Yanî destpêka muzîkê di jiyana min de Bi dengbêjê mehelê ê ku te dî extiyarê mehelê ku stran kilam digotin û ew hunermendê daweta yî ku li siqaxa berê huner çêdibû dawet çêdibû me li wan godar dikir. Ew tesîr yanî em bêjin ser me kirin. Negirî dilê min tu ne lorîne. Esirê janê canê tu ne barîne Ew rojê minî xwe jî di bîra xwe dibîne Min dîsa bêxew nehêle dilo Me dîsa bêxew nehêle dilo Ew rojê minî xweşî bîra xwe dibîne Me dîsa bêxew nehêle dilo. Tu nebûna te ez qebîl nakim Terkî dinya bim dilo zê ji vir barkim Tu nebûna te lolo ez qebûl nakim Terkî dinya bim dilo zê ji vir barkim Xaliya tenêtiyê li serê min nekeyel Vê dunyêm tenê tenê nehêle dilo Vê dunyêm tenê tenê nehêle dilo Xaliya tenêtiyê serê min nekeyê Vê dinyêm tenê tenê nehêle dilo. Va me derbas bû deng ji te nayê Dilê Qoserî cano te agir dayê Va me derbas bû lolo deng ji te nayê. Dilê Qoserî cano te agir dayê Niyaz û duayê me çû erşê Xwedêyê Taqatê bût xwe çava vek dilo Taqatê bût xwe rab ser xwe dilo. Ax niyaz û duayê me çû erşê Xwedêyê Taqatê bid xwe çava vek dilo. Wexta me nuh dest pê kir. Me digot kî te dî wilo em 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 behr in di nav wê çûn û hatinê di wê tevgerê de. Lê piştî ku em ketin nav hunera kurdî, em ketin nav wêjeya kurdî, me fêm kir ku di nav wê behrê de em ne dilopek in jî. Pêşiyê ê berî me bê çi kirine melweya nerî. Ana armanca me ev e. Heta ji destê me tê stranê ku me çê kirin em diafirînin. Wek çawa em bêjin ev kesê ku nuh dest pê kirinî jî. Dibi ku van stranê kevnare bixwînin lê heta cîkî. Ana tu li tu li vê muzîka kurdî dineri tiştê wira gelkî bi ecêb hene, sahnê mezin didin, hunermendê mezin in lê hertim stranê ê xelkê, stranê kevnar, stranê berê tê gotin. Ê heta cîkî mademkî Got tu îro ji xwe re bêje kî ez hunermend im gerek tu tişna biafirînî jî. Tişna tu binivîsînî, muzîka wê tu çêkê. Û ana jî wek em bêjin hunermendê TikTokê jî çêbûne. Tu di restrankê ketkê pêr dibînî, tu te'bkê pêr dibînî bi meha. Li ser wê stranê tu mijûl dibi, tu şevê xwe didê. Stûdyoyê, muzîkjenê wê ne, qayîdê, em ê bêjin qilîbê wê yê çar pênc meha tu pê dadikevê. Tu par dikî ku hebikî tê godarîkirin, tu dineri roja sisiya eynî stran yekî dixwendî. Kuro te di kur qilîb kişand, te di kur ew strandî. Yanî wek em bêjin çawa wexta ku ez li vî tiştî dinerim ev teyrê Teyrê berata tê ber çavê min. Yanî tu strankê çê dikî ku tê ecibandin dibi roja di dûa siya bi dû te de ew dixwînin. Ya bise yanî gerek hebkî edeb ji vî îşî re hebe, hebkî mero karibe nayê wê manê hema ku kê stranê xweş got her bibe ê siya ê çara ê diha strankê 20 kes dixwîne. Çima? Îro va tu hunermend î, muzîkjenê te heyî, derfeta te heyî, tu jî xwe li wan strana çêk. Yek yekî ku stranik çûyî doh çêkirî tu îro her qilîbayê bikişîne eyb e, ne tişkî xweş e. Evana jî ne tişkî rast e em bêjin. Cê me yî di hunerê de em çi bêjin vêya jî incax mero ji gel vê sewalê bike. Tiştna li gora xwe em diafirînin lê hîn ji me re heye wek em bêjin. Ev sewala ku we kir gerek milet vê bersivê bide yanî milet me bi çi şiklî dibîne. Tiştê ku me çêkiriye çiqas tê ecibandin, çiqas tê godarîkirin ew ya gerek vê bersivê milet bidin. Bi pela re rûyê min zer bû wek kaniya dilê min der bû. Bi pela re rûyê min zer bû wek kaniya dilê min der bû. Polî poşman ket û rabûm qete rokê negoçer bû. Polî poşman ket û rabûm qete rokê negoçer bû. Pel weşiya berf heliya çûna te re ez êşiyam. Pel weşiya berf heliya çûna te re ez êşiyam. Te soz dabû ka cawa bû ma qey babilî sok lê rabû. Te soz dabû ka çawa bû ma qey babilî sok lê rabû. Ev dilê kanya evînê te min çiqan vaz û habû. Ev dilê kanya evînê te min çiqan vaz û habû. Ha mirinê katil kuma yar û felek ji xwe re kuşt. Ha mirinê katil kuma yar û jiyan ji xwe re kuşt. Bi pela re rûyê min zer bû wek kaniya dilê min der bû. Bi pela re rûyê min zer bû wek kaniya dilê min der bû. Polî poşman ket û rabû qet rokê negoçer bû. Polî poşman ket û rabû qet rokê negoçer. Belwejiya berf heliya. Pel weşiya berf heliya çûna te re dil êşiya çûna te re wez êşiya. Hunermendê ku em ji xwe îdol digirin hene. Wek hinka em nebêjin tedî ku jinka tê sewalkirin hertim ê ku çûne rehmetê dibêjin. Kesî sax nabêjin. Ê sax jî hene. Di ê kevnare di ê ku ewilî ev bandor li ser min kir Muradê Kinê bû. Dengbêj, dengbêjî yanî ê ku bi çûkanî werê gelek ser me bandor kir ew bû, Muradê Kinê bû. Ê pê re rastî em bêjin yanî em hebkî vegerin zaroktiya xwe. Zaroktiya me salê not 95 bû, ew çaxa jî ev fûriya arabeskê hebû. Asîmîlasyon dest pê kiribû, ev asîmîlasyon jî li ser zaroka mixabin hebû. Yanî me bi zaroktiya xwe gelek stranê arabesk godar kirin. Piştî vebûna qenalê kurdî wek Med TV, wek em bêjin ew Roj TV, uca em fêrî hunermendê xwe bûn. Wek em bêjin Şivan Perwer, Mamoste Birader, Xelîl Xemgîn, evana ew ji me re bûn mînakik jî. Arem Tîgran. Ê ku ana li dinyê jî em bêjin hene camêrê ku xweş karê xwe dikin jî hene. Wek em bêjin Seyda Perînçek li li Rojavayê Kurdistanê ew Qeyhan Kelhor heye. Yanî em nikarin tevî bi rêzê bela qusûr bê efûkirin. Ana hin gelek jê nayên bîra me lê hunermendnî paqij hene, hunermendnî baş hene. Em vêya difikirin, em dibêjin kî ê hunermendê berî me bi şiklikî bi di nav kêmasiyê de, di nav tunebûnê de ev huner meşandin, anîn heta gihand me. Em karin wê alê çi qesî pêş dibibin, em wî çavî lê dinerin, wê hunerê. Here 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 ji ber çavê min here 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 ji ber çavê min here Ez naxwazim te bibînim çi fêde ye tu vegere Çi fêde ye tu vegere Ez ezim dildar ezim Ez ezim ğemdar ezim Xwediyê dilê birîndar ezim Ez ezim bêçar ezim Ji ber jor ve hat xwar ezim lê Ji ber jor ve hat xwar ezim lê. Min çi ji te re got te çi fêm kir Min çi da te te çawa kir Min çi ji te re got te çi fêm kir Min çi da te te çawa kir Û caxl û caxêm geriya Bi nerbê te çi bi serê min kir Te malek li min xera kir. Ez ezim dildar ezim Ez ezim ğemdar ezim Xwediyê dilê birîndar ezim Ez ezim bêçar ezim Ji ber jor ve tê xwar ezim lê Ji ber jor ve tê xwar ezim lê. Maye bê mal. Were bê mal, were bê mal, were bê mal, were bê mal, lê were bê mal. Ez qurbana çavê reşî belek lê lê gidyanê lê min got dev û lêvan. Sîng û berê gulamok bexçê dewleta Elî Osman weke wan gul û sêvan. Serê çeleye nû kemiliye wê xweş be jîro pêva. Were lê mal, were bê mal, were bê mal, were bê mal, ax were bê mal. Ez ê çiqa dêl û bala xwe didimê tiştek ji wê bejnê nekêma. Were bê mal. Keçê dinê wezê bi bajarê Diyarbekira şewitî ketêm lê va bi bedena. Ez ê xwe berdim ser dikanê qesab û dîsanê van berbera. Ez ê rajim kêrek şuxlê Siwasê bavêm ser dilê xwe lê bi qelêşeyim. Ez ê bêm keçê tu were binêre ev giştê kul û kederê te na. Were bê mal, were bê mal, were bê mal, were bê mal lê were bê mal. Ez ê çiqa dêl û bala xwe didimê, tiştek ji wê bejnê nekêma.